Li ser vê mijarê bi hûrgulî radiwestin me mêvandariya mamoste Bûbê Eser nivîskarê Kurd ji Bakurê Kurdistanê kiriye. Mamoste dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Piştî 11 salan ji krîza Sûriyê di rojeke weke îro de siyaseta partiyên Tirkiyê wekû AKP, MHP, CHP li hember penaberên Sûriyê yên ku li Tirkiyê dimînin çi ye wê çi be piştî hilbijartinên Tirkiyê? Gelek spas, silav û rêz ji bo beşdarbûnê ku we mecal da. Niha Tirkiye dewletek wiha ye ku meriv dikare bêje ne dewlet e, yanî dewletek em bêjin korsanî hatî sazkirin û ev korsaniyên ku vê dewletê ji roja damezrandin xwe heta îro bi korsanî bi rê ve dibin li gor berjewendiya xwe yê şexsî û hindik jî ka li gor berjewendiya neteweyî çawa ji wan re baş bibe wiha dikin. Yanî Tirkiye siyasetek an jî polîtîkek wiha dajo ku meriv nizane îro çi sibê wê çi be. Ji ber ku siyaseta wê, rewşa wê, helwestên partiyên çi desthilat û çi niyê din ne diyar e. Loma jî di vê hilbijartina bê bi qasî ku ez dizanim û dişopînim ew ê wan Koçberên ku ji Sûriye derbasî Tirkiye bûnin wê ji bo hilbijartina xwe bikin qurban. Ji bona ku partiyak bi ser keve, ji bo wê kuştina însana, girtina wan an di vegera wan yanî ji bo wan ne problem e ku va însana wê çi pê bê. Ji bo wan a girîng ew e ku ew ê çawa bikaribe di vê hilbijartinê de bi ser keve. Ji bo biserketina xwe jî hemû rê û rêbazên fêlbazî, Rê û rêbazên terorane ji bo wan vekirî ye, lewra jî qasî ku ez dizanim û têdigihijim ev koçberên ku li Tirkiyê li niha wê bibe qurbaniya vê hilbijartinê lê Li ser destê mamoste Bûbê, li ser destê kîjan aliyê wê bibin qurbanî? Yanî wekî min gotiye her partiyak ji ber ku Tirkiye ne dewletek e, dewletek korsan e. Kî korsaniyê dikin? Partiyên ku henin korsaniyê dikin. Yanî heta niha akp birêve bî. Ji bona akp ku desthilatiya xwe wenda neke çi rê û rêbazên ji bo bi serkev hebe ew ê bi kar bîne. Her çiqasî ew rê û rêbazên ku bi kar bîne ji bo însaniyetê, ji bo cîhanê xerab jî lê ji bo desthilatiya xwe ê bi kar bîne. Eksê wê partiyên din jî wekî min got partiyên din jî ji bona berjewendiya xwe wê însana bi kar bînin û a herî girîng heta roja îro ge em bala xwe bidinê kîja partiya xwesî bibe desthilat belî hilbijartina bi çendakî rê dest avîtine mesela kurd û mesela kurd heye û Her wiha geş dikin ku hemû Kurd dengê xwe bidin wan. Yanî tim li wek cambaza li ser bend dilîzin lê li vî warî lê li ser vê lîstika wan penaberên ku ji Sûriyê tune wê bibin qurbaniya vê hilbijartinê bi qasî ku ez dizanim. Belê. Baş e mamoste Bûbê. Derbarê nêzîkbûna navbera Tirkiye û rejîma Esed de, rejîma Sûriyê de. Ev rast projeya Tirkiyê heye ku nêzîkbûnekê çêbike yan ew jî wekû karta penaberan bi tenê name ji hev re tê nişandin? Niha yanî min got ya xwedî dewletek ne bi esasê xwe bi bi hebûna xwe bi zagonê xwe ne şik û şemalê dewletbûnê be ji bo wê her pîvan min bihem kan her pîvanî bi kar bîne. Lewra jî niha cîl Erdogan an jî ka partiya desthilat akp gelek teng bûye. Heger bi bîra we demekê Erdogan tu kes nema ku yanî wekî dewlet qesta min ke ew tehdîd nekirin û ew bi wî warî jî neêşandin. Ji bo Ewropa penaberên ku wê Tirkiye here qebûl neke du cara ji Ewropa pereyek pir mezin girt da ku wan penaberina bi sekinandin û her Ewropî bi penabera didan tehdîdkirin. Niha ez qasî ku ez dizanim belkî şaş bim jî lê qasî ku ez dişopînim dizanim Erdogan niha nikane li Ewropa wê qertê bi kar bîne lewra jî wê qertê li hemberî Esad dixwaze bi kar bîne ya tê nizanim yanî wê awakî bike ku Esad nêzîkaya xwe bi wî re dîne ev ê çiwa çawa bibe ez wê nizanim ji ber ku nêzîkbûna dagirkeran ser esasê mesela Kurd tên ba hev ji xêndî mesela Kurd tu carî dagirker jî bi xwe nelebdinin. Ya li vî warî de bê qertekê Erdogan bilîze, ev ê çawa Esad bixapîne, ev ê çawa nêzîkbûn bike, dibe ku ne tenê ji bo penabera bî, ji ber ku Erdogan êdî tenê maye di vê cîhanê. Hêdî hêdî ew dewletê ku wî tehdîd kiribûn, ew dewletê ku wî resta wan dixwend, dixwazin nêzîkayî pêrdînê li hevhatinek çê bibe da ku hinek dora wî fire bibe. Baş e mamoste Bûbê tu dibêjî eger nêzîkbûnek çêbû wê encamên wê xerab bin. Encamên wê çi li Tirkiyê wê çawa bin, li ser penaberan û li ser doza Kurdî li Sûriyê wê çawa be? Binerîna te. Bi nerîna min ev e, li ser doza ez berê bide Rojavayê Kurdistanê ya tel Kurd û Sûriyê bêjim qasî ku ez dizanim wek siyasetmedarê Kurd ku niha Erdogan bi hemû hêz û qeweta xwe ji bona Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi ser nekevin çi lazim e çi pêwîst e wê dike û wê bike. Ji bona vê helwestê heger di qada navneteweyî de ku ez dibêjim hinek tişt gelek bidizînin ez û tu êdin em nizanin. Di nava dewleta de hinek xalên girîng heyî dizî henin. Dikare di vê xala dizî de ji bo Rojavayê Kurdistanê destkeftiyek hebe. Ez nizanim yanî lê ez têbîniyê xwe dibêjim. Ez dîtinê xwe dibêjim. Dikare destkeftiyek hebe ji ber ku Lozana Duda hêdî hêdî nêzîk dimîne. Di vê Lozana Duda de gelek sinûr û hudûdê bên guherandin. Dikare gelek dewlet hilweşin û hinek dewlet nû jî bê avakirin. Di vir de Bi qasî ku ez dişopînim ez dibêjim îhtîmaleke heye dewletên mezin wekî mafekî, wekî heqekî an otonomî bi federasyon bi ez nizanim yanî welhasil wê mafekî bidin Kurdê Rojavayê Kurdistanê ev jî nayê hesabê Tirkiye îhtîmalek mezin ji penabera zêdetir dikarin ser vê xelê hevdu bikin da ku Esad rê nede ku li Rojavayê Kurdistanê Kurd bibin xwedî mafekî. Belê. Baş e mamoste Bûbê, ji sala 2011 an ve CHP wekû opozisyona Tirkiyê serederî muameleyeke gelekî xerab li gel penaberên Sûriyê çi Kurd bin çi Ereb bin li Tirkiyê dike. Eger heye piştî sala 2023 an piştî hilbijartinan eger em bêjin eger bi ser ket wê çi muameleyê bêhtir xerabtir wê bike li gel penaberan? Niha heger min got ez dîsa dixwazim yani timê gotinê dubare dikim ê doza lêbûnê temaşevana dikim. Dewletên qorsan û êk bi qorsanî îdare dikin her wext berjewendiyê wan ê şexsî partî li pêş in ji neteweyî bêtir. Ev qet yani heger CHP bê îqtidarê CHP dîroka wê em tiştik baş dizanin ku li ser qirkirin, wêrankirin û talankirina mileta kemnetewa û taybetî ya Kurda hatiye avakirin. Di vî warî ji bona wan kuştin û koçberkirina însana qet ne problem e. Yanî di vî warî de heke em û akp ez naxwazim yanî her du jî partiyên desthilat in lê akp dîsa jî hinekî ji wê pêşvetir e hinekî ji wê baştir e. Lê a herî girîng li gora baweriya min di vê hilbijartinê de CHP bi ser keve ew ê bêtirîn malikê li Kurda xera bike û bi koçberên nava xwe de ew ê gelekî rê biêşîne û wê perîşan û rezîl û riswa bibin. Lê problema herî mezin ji goşmena an ji koçberan bêtir divê mesela Kurd be û divê Kurd nehêlin CHP bê ser îqtidarê. Bi rastî jî vê dema kir naz û tîz e û hilbijartinin Ya jî ka peymana Lozanê cuda nêzîk dibe ku ew peyman jî ka li gorî bîr û baweriya Kemalîzmê hatiye avakirin, ji bona ku ew nêhilweşandin hîn bêtir di berjewendiya Tirkiyê de be, ew ê her tiştekî xerab bike, divê Kurd di vî warî pir agahdar bin û nebêje CHP, Sosyal Demokrat an Demokrat heger bi îqtidarê vê mafê Kurda bidî, bi rastî jî wê bêtir qut bike. Belê. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Bûbê Eser li ser zanyariyên te.